Merhaba ji we re, çûn û halê we. Em kê hero xwardinek lîbî çêkin. Navê xwe betatan bettanê pir xweş e. Û berî giyo em ê di pîvaz çûçik ya pîvazek mezin û nîv bax bextenî zêw zêdetir di feramê xwe direkin. Taban em kon ser destê xwe jî hûr kin. Taban hûrbînek adî bê yanê em kanibin tev goşt kin ne bêrde hûr bê û ne girs bê. Û em ê têkin zerkekê berî giyo nîv kîlo goşt taban danê xwe kê hebe. Û wê bextenîzê û pîvazê me hûr kirî em ê tevê kin. Yanê rind e me re xwarinê miletên din jî biceribînê ekîd rind e. Û noka em ê dest pê bikin xweyê têkinê, kevçînî bik ê çayê xweyê. Û nîv kevçi bihor û nîv kevçi jî qerebîber û kevçîk bîberê sûr û nîv kevçi darçînê hêrdî û kevçîk kurkum girdbên zerde û du kevçi xwardinê kekê hêrdî û du kevçi dimsî becano. Û niko em ê dest pê bikin wê tiştekî te bev dikin bila goşt hona ji wê tawabil nogî vexê. Û li vê derê me patata helîs kirin em ê dest pê bikin hûr bikin wextê hûrkirinê balê xwe pê dinê em yo cîkê qaling dikin û yo cîk zirov e. Nokê bêle bike wextê em kê bi di parçe kin yo cî qoling em hona dortê re parçe kin em nogînin heta paşê wekî hona hûn dibînin. Wekî nîv kîlo patata me helîs kiriye. Û teban bi xwe bes bi petatoyê bes min xwest ev kundirê ku se jî bi cer bînim derket xweş e. Wekî me petete hûr kirî binirin nanê ya cîk xwezirov ya cîk qoling û dortê re em ê parçe kin. Li vê derê jî me sahnik keke kiriye û sahnik jî orda. Em ê xweyê û wek kurkum, qerebîber tiştî me kirî nov goşt em konin têkin nov keko. Yanî hûn konin tiştino jî kêm bikin adî ye. Min ê xwe bes di sê tişt jê kirinê, em her konê giyo têkê, min kurkum kirê û bihor û xwê û em ê tev din û bev din û. Û kul vê derê jî me di hêlîn şikondin, spîkê hêlinê me kir zerkikê û zerdikê gende Me kir nov goşt û me vê re tev da. Û em ê dest pê bikin ku patato wê goştî di nov kin. Yanî ebandinê goşt bi kêfê we ye ku hindikî têkinê kanin pir têkinê yanî her kes çi dixwaze bes em kê rind hona dîçe de yanî bigivişin bila jê dernetê û em ê hona patato giya xelas kin noko jî kose em ê we bikin. Pir pirin û menzerê xwe şêrîn e û xweş dertê bê xwarin û biceribînin. Û noka em ê dest pê bikin piştî me gî xelos kir berî giyo em dikin êrd wê qutayê patato û paşê em ê tsipîkê hêlînê kin û paşê em ê dikeko kin ya niha no goşt orta xwe venotê. Ina patatê giyan pê nokin û bes yanî wê cihê me goşt kirî. Zê doyî ser êr germ bûye em ê dest pê bikin biqewrînin. Berî giya me patate kirinê. Û teban ku ev vîdeo eciband ji me re like çêkin, îştîrok nekirî îştîrok kin. Û taban em kê patata paşê biqulbînin yo cî din bila her diyo jo di sûr bibe. Heta patata dibe goşt jî dî çi di çê dibe. Û noka em ê dest pê bikin patata ji nav zêtê derxin. Û hona em ê weş weş yanê patatê xwe giya biqewrînin. Û em ê dest pê bikin kûsa jî biqewrînin a min kir zêtê û em ê wan jî biqulbînin yo cî din heta diqewirin her du yo ci û em ê navka zêtê derxin. Oh no, me patata û kûsekî qewirandin. Noke em ê li we bimrînin menzerê hênde pirtişkiyona şêrîn e û xweş e. Û saeta we xweş, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.